Ebî Qetade El-Ensarî dibêjit Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû wesselam yeummun nas îmametî bi xelkî dikir li berahiya wan nivêj dikir. Yanî îmam bî umameya kiça Ebûl Asî yanî kiça kiça Pêxemberî Zeynebê aleyhî selatû wesselam û radiyallahu anha. Umameya kiça Zeynebê deyna bî ser milê dixwe ser qelîdanke dixwe û nivêj dikir. Û nivêj dikir û îmam bî. Wextê çûba rukû'ê da deynit. Û daçe sucdê, piştî ji sucdê Rabba ve, Rabba ji pê ve, da deyne ser qirîdankê xwe ve. Ev e kî bî? Resûlullah bî, Pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Kiç bî. Ne kur jî bî ev e, teb'en bo wan e jî ew ê dibêjin qedrê keçê di îslametî de nîne. Nivêj çend mezin e, peywendiyeke di navbera mirovî û Xwedê de. Peywendiyeke e di navbera mirovî û Xwedê de. Li gel hindê jî Pêxemberî aleyhî selatû weselam nevî dixwe hildigirtin derên ser qildankê dixwe. Mena wê Wanê em dizanin nivêjê gelek giringî li dev pêxemberî hebî aleyhî selatû weselam. Eger van neviya jî hinde giringî li dev pêxemberî neba aleyhî selatû weselam hinde hecê nekiriba hinde li gel wan nerm neba li gel wan sebir neba li gel xwe nehildigirt et nivêjê da.